Melayê mînanî Binyamîn Cemil Came dixwînin, ez îftixar dikim, Mele Ferhad jî ku telebî wî ye, Ya Rebî tu me bidî xatirê Seydayê Ebdulqadirê Beyzewî û ew jî divê li cem bavê te xwendibiye ne? Qurban wê tiştokî de bûye, lolû mamoste wê di refîqê wê bûye, fikr dikem lolû me nebûye. Aha. Îca Seydayê Mela Adem ku tu rojekî li Xelatê heftekî dayika min bînî bibî mêvanê min ez ê gelek hurmeta te bigirim. Tu heft bi tak û dayre em dibêjin li devê tenizê de ez ku bûm baznişeste ez li Almanya 18 sal sirgûnê mame 130 klîbê min tê de hene ez ketim devrima Îranê ez ketim înqilabê ez ketim nav Îxwanulmuslimîne ez pir xapiyam 1000 sal e birayê me yê Tirk û Ereb û Faris bi navê dînê Îslamê me xapandin, welatê me kirin çar parçe, miletê me bû kole, ez didim nadim lê ez ji bo Kurdistanekî şerîî dixebitim. Xweda rehmetê dayî. Ruhê min kurdîtî ye, bedena min welatê Kurdistan e. Em gelek di rêya Şêx Seîd û Bedîuzzeman û lê mamoste ev mesela hec û cum'ê gere we şertu sihetul cum'etî en tekune bi emril îmamî gere tu bi melayê ku li cem te xwendine îmam ne îmamê mescidê ye, îmam mana dewlet rêç. Ev dewleta îslamî qurban axir me ew nîne. Aha. Yanî ku Quran ne hiqûq be, Ebû Henîfe di mesela cum'ê de dibê cum'e ferz, şert ku çû mamoste meşrût pê re qet'î dijî. Ez qurbana te bûm. Aha. Em Kurd gerekî heqê xwe bi îslamî bixwazin, em welatê xwe têxin yek, em bira partî û pûrtî û hizbê me tev bibin yek, em bidin pey Quranê, miletê me 90% misilman e, em rêya Şêx Seîd û Bedîuzzeman û Seyîd Ubeydullah û Seyîd Taha û ewqa ewliya û rêya Selahedînê Eyûbî de herin. Belê. Seyda te kak henekî ji heyata xwe te li cem Seyda te te got Mişar el-Eqaid û Muxteser û Erê ora Muxteser û Cemil Camî û Abdullah Yezdî. Maşallah. Kelo. Mamosta qet zarê Seydayê Mela Ebdulqadir Beyzawî rehîmahullah qe alim tune bû? Qurban alim hebûn. Ema sedaqeta ku Seyda hebû borgê kesê nebû. Însanekî hin sadiq bû. Ricalun la tulhîhim ticaretun wela bey'un an zikrîllah. Qet'en wetu bû. Yanî ne dunya, ne muhîbeta dunyayê, ne şohret, ne meqam. Hîç tiştek mamosta li Xweda dûr neyêxist, li heqîqetê dûr neyêxist. He sabit bû li ser rastiyê, li ser duristiyê, li ser Mamosta emrê wî çiqas bû wextê wefat? Qurban 85 sal bû. Maşallah. Wextê ku emrê Xweda kir. Lêre Îmam Cum'e lêre bûye. Wa. Ve pêş de merwe lêre bûye. Hey te wela te got jî min ji bîr we kirê. Belê wela pêş. Serê min de nehiştine. Cîranê min ê îflan. Belê wela pêş de lêre bû qurban. Li.